Belê em ê li me berî niha behsa daxistin yan jî rawestana weşana IMC TV'yê li Stenbolê li Tirkiyê kir. Sebaret bi vê mijarê jî Rêveberê Giştî yê IMC TV'yê Birêz Eyûb Burç bi me re ye. Birêz Burç dema ya baş hûn tometên Tirkiyê bo daxistina weşana we, girtina weşana xwe hin çawa dibînin? Dembaş, zor spas ji bo vê îmkanê. Sîmaxan bi rastî îro bêhiqûqiya û bêedeletiya ke din li Tirkiyê hat holê. Li gorî daxwaza dozgerê Anqerê yê Komarê wer tê gotin ku di selahiyetekî wisa jî tune ye, daxwaz ji Turksatê kiriye, rêveberiya Turksatê kiriye ku weşanê me bidin rawestandin û rêveberiya Turksatê jî bê li gorî fertrak, li gorî peymana me di nava weke tîcarî bi Turksatê re, IMC û Turksat, Gerek berî berî mehekê xeberê bidin me, agahiya bidin me ku êdî naxwazin em bêjin peyman Baş e, Birêz Burç hin bi çi hatine tometbarkirin? Viya jî bê ku viya jî bike. Belê. Li gorî îdiaya dozgerê Anqerê me propagandaya terorê kiriye. Îcar îdia ku bi veşartî meşandiye û bê alîgira va îdana tev meşandine. Yanî weşana me ku rawestinandina weşana me ancak di riya RTÜKê re were çê tê çêkirin, gerek were çêkirin. Tiştê hiqûqî ew e. Dozger xwe kiriye dewsa RTÜKê û xwestiye ku weşana me ji Turksat, Turksat weşana me bisekinîne. Hem Turksat peymana xwe ya ticarî pêk naniye û hem jî dozger Tişkî ku ne selahiyeta wî de ye kiriye û tişkî carek din em li pê hiqûq çi jêr dibêjin bê hiqûqiyakî din rast hatin li Tirkiyê. Ji bo ramana azad, çapemeniya azad careke din li Tirkiyê weqaa IMC bi rastî balkêş e. IMC çi kiriye? IMC heya niha Her çiqas dozger dibê propagandaya terorê kiriye, bilmuqabîl IMC bi zanistiyakî nûçe çêkirine. Tiştê ku li Tirkiyê êdî nayê çêkirin, rastiyê ku nayên ziman, IMC tîne ziman. Heger dozger yek nûçakî me yî derew bibîne, em karin bi xwe televizyona xwe bigirin. Îcar berê jî gotine, di şera de destpêkê rastî tê kuştin. Wan îro xwestin IMC'ê bikujin. Çimkî IMC bi rastî jî rastiya vê pevçûnê, rastiya vî şerî danî ziman. Bi xwe li Cizîrê bû, li Sûrê bû, li Kobanê bû, li Somayê bû, ev heftake li Artvînê ye. Li kurê ê ku yani weke medyake serbixwe IMC hewl da xwe li Tirkiyê nûçegihanekî azadî azad pêk bîne, nûçeyê azad çêbike. Lê nexwestin. Û dengê me birîn. Belê, bibore, weşana IMC tenê li ser Turksatê heye, li ser satên din ê weşana we tune ne? Na, ji ber ku me hedefa me temaşevanên ku me kiribû hedef ê ku bi rastî li Turksatê temaşe dikin, li ser riya Turksatê re weşana temaşe dikin. Ev hedefa me bû. Şeş sal berê me dest bi vê projeyê kir. Ev şeş sal e em vê weşanê diweşînin û em gîhan asteke wisa ku niha di nava di nava televîzyonên nûça de, qanalên nûça de em ketin nava ê destpêkê di nava çar qanala. Pêr mesela em yekemîn bûn di nava reytîngê de. Do em ya duyemîn bûn. IMC li her hêla Tirkiyê gelek temaşevan bi xwe ve girêdabû û destpêkê tavî Kurda li IMC'ê temaşe dikir ji ber ku rastiya Kurda, daxwazên Kurda, problem mesela Kurda, çareserkirineke di riya demokratîk û aştîxwaz de platformekî wisa bû IMC. IMC xwestin kî me xwest em di Turksatê de vê weşanê bikin ji ber ku hedefa temaşevanên me ku me dixwazin bigihînê hedefa me ew bû ku em li ser riya Turksatê. Ê Turksat di Tirkiyê de ji bo va temaşevanan bi rastî monopolek e. Ji bera ku monopol e jî mesûliyetê wên giran hene, wekî din jî hene. Îja vana tev dan hêlekê û îro qerareke bê hiqûqî dan. Em ê riya di riya dozê de, di hiqûqê de em ê vê tekoşîna xwe berdewam bikin. Yanî hin bi bawer in ku dîsa Satelîtê din jî îmkan hebû ku em weşanê bikin. Belê. Min jî xwest ez wê pirsyar bikim. Yanî hûn difikirin ku dîsa weşana we dest pê bike ya rê bidin? Dil û umîd ev e, ji ber ku tişkî bêedaletî çêbûye, bêhiqûqî çêbûye. Roja duşemê doz parazvanên me serî li tevî mehkema dixin ku vê tedbîrekî bistînin û car dem weşana xwe bimeşînin. Lê heger bû bû nebû nebû zaten tiştê xuya ye ku naxwazin îmece weşanê bikin. Çimkî naxwazin Tirkiye de rastî were dîtin. Dixwazin tenê weke organekî dewletê ya jî a desthilatdariya hikûmetê were meşandin. Ê zaten qazete rojnamevan tev kirine bin destê xwe, televîzyon tev kirine bin destê xwe. Ê ku cudayê wan hereket dikir bi rastiyê ve girêdayî bû em bûn. Ê xwestin me jî bisekinînin. Zaten ji xwe re dîtine torbak navê wê kirine teror. Teva dikin nava wê torbeyê û dibê weşan bisekine. Di vê di vê meseleyê de jî car di bêhiqûqî çêbûye. Prosedurekî ne di riya edalet û hiqûqê de meşiyaye, li gorî hiqûqa xwe jî nemeşiyane. Îja em ê serî lêxin, bi vê baweriyê de me îmece ew ê car rê li ber vebe. Ku venebe zaten em naxwazin Rastî were tefandin, rastî were reşkirin. Em ê carek din hewl bidin xwe, zaten niha em tenê li ser înternetê weşanê xwe diweşînin û ji îro pê ve bi rastî bi milyona taqîbên îmecê çêbûn carek din. Em hewl didin xwe di satîlîtê din de jî weşanê bikin lê hedefa me Turksat e çimkî neheqî li me bûye. Em ê heqê xwe û hiqûqa xwe biparêzin. Erê keke Eyûb hinekî ew neheqiya li me jî bûye bes li Rojavayê Kurdistanê kantona destpêkê kantona Cizîr û Efrînê niha jî Kobanê Rûdaw ew jî bi heceta ku em bi profesyonel îş nakin û xelk giliyê gazindeyan me heye hatine kirin yanî qedexe kir karê me. Hûn bo vê qedexekeriya qedexekirina Rûdawê li Rojava bo berpirsên kantonan çi dibêjin? Ez bi xwe tu carî ji bo tehde û neheqiya li ser çapemeniyê rast nabînim weke kesekî rojnamevan. Lê bi rastî tiştê wek ku tu dibêje heger tişkî wisa heye ev tişkî ne rast e. Lê ja li kurê bira bi Yani we nebihîst ke hemû dinyayê bihîstiye keke yani we nebihîstiye wek Image TV. Me bîstiye çawa nebîstiye ku me em weşanê we jî taqîb dikin. Çawa yanî min fehm nekir mebesta we. Na we gotê eger tiştekî wisa hebe ji ber wê min gotê yanî belkî belê. Belê kerem kir. Na na yanî ji hêla ka sebeb çi ye me bihîstiye tiştin sebeb çi ne ew meselake din e lê em wek min got çapemenî di kar û barê xwe de gerek azad azad be û tu tade û tengasî ji bo çapemeniyê neyê çêkirin. Ev prensîbek e û gerek va prensîbana bi cî werin. Îcar bi rastî jî mebesta Ku îmece tê de dimeşe tevayî bi rastiyê ve girêdayî ye. Erê kek Eyûb, erê rast e em jî li gel te ne ama bi zelalî ez dixwazim nerîna we li ser çunkî tu rojnamevanekî jî yanî parastina mafê azadiya rojnamevaniyê dikî. Bi zelalî hûn qedexekirina Rûdawê li Rojava çawa dibînin? Ez qedexekirina tu dezgehê çapemeniyê li tu dera rast nabînim. Ez karim viya bibêjim. Belê, gelek spas. Bi rastî jî mijara me her halde spas. Yani her kes dibê ya li miriyê xwe digirî. Îro ez jî dixwazim ji bo îmeceyê biaxivim. Îcar weke min got çapemenî gerek li her derê azad be. Bele. Bi me nexweş e ku Îmece TV hatiye girtin. Em hêvîdar in bi we jî nexweş be ku Rûdaw hatî qedexekirin. Gelek spas bo birêz Eyûb Buruç, rêveberê televîzyona Îmece TV'yê ku li Stenbolê bi me re bûn. Sax bî.